Belê li ser vê mijarê radiwestin yekser berê xwe didim mêvanê xwe birêz Ebdulbasit Hemo endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bi awayekî rasterast te bilî me di birêz Ebdulbasit hevdema te baş be. Ji xwe piştî ku Tirkiye gefên xwe zêdetir kir û riştbûna xwe da diyarkirin li ser encamdana operasyona xwe ya leşkerî li Bakurê Sûriyê, berpirsyarên Qesedê, berpirsyarên PYD, YPG daxwaz û bang li rejîma Esed kirin ku çekên giran, alavên leşkerî, çekdarên xwe bişînin em bêjin navçeyên Kurdî yên mayî li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li navçeyên sînorî. Bangên berdewam ji aliyê Qesedê û PYD û MSD û YPGê çi şirove di destpêkê cêr tê kirin? Kerem bikin. Birêz Ebdulbasit. Roj baş e. Ser çava gelekî bi xêr. Ser çavê min. Baş e bibûre hinekî deng nedate. De ez ê pirsa xwe ji te re dubare bikim. Belê. Ji xwe piştî riştbûna Tirkiyeyê ji encamdana operasyona xwe ya leşkerî li Bakurê Sûriyê, êdî berpirsyarên QSD, YPG û PYD û MSD êdî bang li rejîma Esed kirin, daxwaz jê kirin ku alavên leşkerî, çekdarên xwe, çekên giran rêkin navçeyên sînorî li Rojavayê Kurdistanê. Bangên berdewam ji aliyê berpirsyarên QSD û MSD û YPG û PYD çi ji rove jê re tê kirin di destpêkê dikerem bikin. Di pêşî de dem baş ji bo te û guhdar û temaşevanê hêja. Yanî ew tiştê ku niha dibê bi rastî rastiya PKK û rastiya Qendîlê û rastiya YPK û rastiya QSD'ê diyar dike ku nû têkilî û danûstandinê vê sistemê bi rejîma Beşar Esed qut nebûne û stratejîk in. Ji ber vê yekê dem bînin nû guhartineke nû li ser xakê tê meşandin, lihevkirinek dibe bo êrîşekê. Ji ber vê yekê jî destê xwe dan hevalbendê hev û nû hawara hev vebê. Lê ez bawer nakim rejîm weke ku ew hawara Mesedê û ya Qesedê dixwaze bi hawara wa va were. Ji ber ku hûn dizanin jî yanî dema mesalihên va welata digine hev bêguman kaxez û alavên Hesedê û Qesedê ewana bûn weke adatekê bi destê xwe bi kar tanîn îno wezîfa we nema ji ber vê yekê jî ez bawer nakim wek wa hewara û dixwazin rejîm wa vebê ji ber ku rejîm lewaz e qels e nikarê wê berxwedanê bike li hemberî êrîşa Tirkiye yan jî ku ew tifaqatê ku li pêşerojê bi rastî ka wê çawa diyar bibe nozdehê mehê li Tehranê ew civîna di navbera serokê Rûsya Putîn û Tirkiyeyê Erdogan û û Îranê ewana bi hev re wê li hevkirinekê bikin hingî jî encamê êrîşê wê diyar. Birêz Ebdulbasit ji xwe em li ser lêdwanên dawiyê yên berpirsyarên Qesedê û bi taybetî û PYD'ê em ê bisekinin ji xwe lêdwan û daxuyaniyên wan ji hev cuda ne. Her berpirsyarek lêdwanekê dide ji yê din em bêjin cuda ye. Ne li gel hev in. Aliyek dibêje ew li gel şoreşê ne û li gel rûxandina rejîmê ne. Aliyek heye dibêjin ew giheştine li hev têgiheştinek leşkerî. Aliyek dibêje tu rêkeftinên nû tune nin. Yanî ji ber çi lêdwanên berûva jî hev ji aliyê wan ve derdikevin di vê demê de. Sedema vê yekê çi ye? Ev nîşana çi ye? Yanî helbet cihê biryarê û cihê awam re Cihê wê Qendîl û Îran e yanî. Ew kesên ku dixwazin wilo diplomasiya siyasî axaftinê bikin, dixwazin miletê Kurd pê bixapên. Yani dê wek xarîta terîq û nexşerê diyar e û zelal e ku biryara yanî dawî li ku derê ye. Ev wek sînaryo hatin yanî wek tiyatroyê ku gelek caran çêbûn çi li şerê Hesekê, çi li şerê li Til Hemîsê, çi li şerê li Şêx Meqsûd dibû. Yanî evana ji bonî kesên Kurd bixapênin, bêjin in wellahî Xwedê giravî em berjewendiyê Kurda ber bi çav distên û dema ku li watan jî tê li diwanê Salih Mislim ya jî xeyrê Salih Mislim xwe tavêjin pêsîra Kurda û hewara Kurda û nû êrîşek ser Kurda heye. Lê dema dibê yekrêziya Kurd û berjewendiyê Kurda pê berjewendiyê Kurda dikin. Evana dikevê bin çerçewa in û ew bi xwe jî ne yek in bêguman, lê car cara hinek hinek destwerdanên cîhata di navbera wa de heye, dixwazin weke Xwedê giravî diplomasiya siyasî bikin ew li ser xelkê bilîzin. Ew nizanin her tişt zanin û QSD û PYD menzûma wê li kû derê ye û kî biryarê didê, ewana xelk dizanê yanî illa miletê Kurd tenê Mixabin dixapên û gelek ji wan miletê Kurd jî mixabin hîna jî di wê bahweriyê de ne û qesedê wê miletê Kurd biparêzê û xizmeta miletê Kurd bike. Yan jî. PKK û Qendiyê ez bêjim û PYDê teban nuqteyê ez bêjim qesede helbet sê rivê wê ereb in û ewana jî ê ku biryarê diveşin biryara leşkerî biryara PYDê û menzûma Qendîlê. Birêz ez dixwazim nerîna te jî li ser dawîn daxuyaniya Mezlûm Ebdê Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk bizanibim dibêje Qesedê razî bûye ku em bêjin çekdarên rejîma Esed derbasî nava bi taybetî bajarê Kobanê û Minbicê bibe. Ji te bizanibim çi wateyek ji gotina wîr heye dema ku dibêje ew razî bûne karwanên leşkerî yên rejîmê derbasî her du navçeyan bibin. Ev ana wek min got yanî Mezlûm Abdê yanî ew diplomasiya nerm hinekî Xwedê giravî çend Kurda dikişande bi aliyê xwe de û weka êrîşa wî û xîtaba wî car cara ne wek ya xîtaba aldar bû hinek dibêjin. Lê wek armanc wek stratejîk yek in û isbat dibe û ew destwe yanî ew îstîlam û teslîma ku rejîmê ew herêm da destwa wextê wê hat vê bidê û biryara ku li Qendîlê û Cemîl Bayîq dibêje bêguman Şahîn Çêlo nikare gava bavêje wê wek wiha bike û nikare jî li hemberî Îranê û rejîmê yanî di hevalbendiya Amerîka bike. Stratejîya Amerîka wadihe û Amerîka jî Car cara tektîkê dike bi vê qesedê re lê ne yanî ku no Şahîn Çêlo zanê no Amerîka wê stratejîk bê bwara ew dizanin pkk û rêxistina pkk û destwerdanê vê tariyê û tifaqatê vê tariyê zanê Amerîka bi hewara û bi taybet jî yanî Şahîn ava bû di menzûma Qendîlê de yanî şîrove bûwa yanî yek berpirsyarê pkk bû li Holendayê li Ewropayê di sala 1999 de yanî îro pkk Şahîn Çêlo berpirsyartiya pkk min bi şexsî Min wî li Holanda dît û dema ku biryar da me Kan Yilmaz û danî Abdurrahman Çadirçî eva îro yanî berpirsyarekî esasî ye ji pkk wê çawa karibe xwe ji pkk yan jî ji Qendîlê xilas bike. Bê guman biryara dawî tê xuyakirin in û cihê ce Şahîn Çêlo û heval bendê Şahîn Çêlo û menzûma Qendîlê li ba Îran û ba rejîma Beşar Esed û bloka Rûsyayê. Yanî li gor axaftina te pkk erkê xwe li Rojavayê Kurdistanê bi cî kir û dema proseya îstîlam û teslîmê hatiye li gorî axaftina te. Sedî seda yanî ne mumkin e pkk stratîciya wê ji bo Kurdan ne ji Herêma Kurdistana Sûriye rast bû. Baş birêz yanî em karin bêjin û di yek demê de baskên pkk li Rojavayê Kurdistanê hem ecindeyên rejîma Esed û hem ecindeyên Tirkiyê bi cî dike di heman wextê de. Ez karim bê pkk û Mezlûma Qendîlê alaveke destê dijminê Kurda, bindoqiya li lîcara dijî Kurda ye, ji bonî Kurda belave bike, stratîciya roja roja pkk di her çar parçeyê Kurdistanê Kurda belawela dike û nahêle Kurd bigine hev. Ne bes Kurdistana Rojava. Birêz em ê her li ser bangên serkirdeyên Qesedê û PYDê û MSDê û YPGê bisekinin. Ji xwe piştî dawîn pêşinyara Lindsey Graham sînatorê Amerîkî ji xwe ew jî pêşinyara wî avakirina navçeyek azil bû bêçek bû li ser sînorê Sûriyê û Tirkiyê. Ev bangên serkirdeyên Qesedê bo rejîmê ji xwe gelekî zêde bûn bi taybetî piştî ev pêşinyarê. Peywendiya vê pêşinyarê bi bangên Baskên pkk re çi ye li gorî nerîna te? Tu peywendiyê di navbera her du tiştan heye ya na? Nancy Graham yanî xwest weke aramiyekê biçênê ji bonî diyalogê di navbera Qesedê û pkk û yanî Qesedê û Tirkiye bike û dizanê jî yanî Lindsey Graham dixtê tê yanî bi biryara Amerîka û û bi ya ku karibe NATO Tirkiye razî bike lê biryar ne destê Şahîn û Mezlûm de ye. Qerara di resimê ne qerara Qendîlê û qerara Îranê ye. Ji ber vê yekê jî Amerîka jî dizanê ino Qendîl ne mumkin e ji destê Tirkiye destê Îranê derkeve û rejîm jî ne mumkin e ji destê Îranê derkeve. Ji ber vê yekê jî xwest wek naveriyekê bixe navbera wê de lê behwerim Stratejî û danûstandinê we ê ku di navbera Qesedê û berpirsyarê wê de bû, tesrîhatê Cemîl Bayîq e. Yanî evana isbat û delîlek e ino dihê cihê we li ba rejîmê ye û rejîm jî dixwaze xwe ji wan xelas bike. Ji ber vê tariyê jî gelek cara danûstandinê rejîmê li hev dikirin, rejîm xwest wana hel bike lê niha neqeba di riya de ne. Ya em şer bikin û ew şera jî Dixwazin bi hawara wa wa Îran û rejîm were û ya di dua aştî û diyalogê dixwazin Qasadê û ya jî PYD ji PKK veqetê û ne mumkin e Amerîka karibe bi ser keve û ne mumkin e biryara PKK ku karibe ji Kurdistana Rojava bi aştiyana û berjewendiyê gelê Kurd ber bi çav bixe û bê kişandin. Ji ber vê yekê jî biryara Qendîlê û biryara Şahîn û biryara Aldar û biryara Salih Mislim wê biryara Şamê re bê. Ji ber vê yekê jî. Hêvîdar bin heta roja nozdehê mehê ew biryar û tifaqatê di navbera her sê welatan de, her sê reîsa de, komar serê komara de ew biryara ku wê şewqa kesk çawa pê kirê û tifaq çawa kirê. Lê îro xeyarat û biryara Qesedê, biryara wê li cihê wê li ba Qendîl û Şamê û ji ber vê yekê jî îstîlam û teslîma ku danê de wek tifaq, wek imza kirine divê vegerin weke berê, wek çawa ji çiyayê Qendîlê û ji keftê Qendîlê hatin Rojava û xira kirin û wêran kirin wê dîje jî wê vegerine cihê xwe piştî şerekî teban ne mumkin e bi aştiyane Qesedê wê herêmê bi silametî û aramî mentiqa Kurdistana Sûriye bi teslîm bike. Bêguman ew bomba û ew kolan û ew nefeqê hildane ne ji leh xwe ve kolane ji da ji bonî gund û bajarê Kurdistana Sûriye ku Xwedê giravê hecet dikir ku ji bonî DAIŞ wana biparêzê û şerê Kurda mentiqê Kurdî aram bin û wêran nebe wa îro wêran dibe û dawî jî jê re nederda wê vegerê mihima xwe wek çawa ji Qendîlê hat wê vegerina Qendîlê lê beştî şerab xirabiyek û qurbaniyek ji Kurdistana Sûrî û gelê Kurdistana Sûrî wê qurbaniyayê bide. Belê. Birêz ji xwe di dema ku Tirkiye amadekariyên xwe dike ji bo operasyona xwe liv û tevgera xwe ji xwe li ser sînor zêde kirî li gundewarê Helebê zêde kirî bi taybetî li gundewarê Til Rifetê û alavên leşkerî dişîne wan navçeyên ku niha min amaje pê kirî. Îlham Ehmed dibêje Qesedê 30 kîlometr ji sînor dûr ketiye. Armanc ji vê gotinê re di vê demê re çi ye, çi ji rove jêr tê kirin? Ji gotina Îlham Ehmed. Planên û planê Tirkî dixwaze sih kîlometr di vê Qesedê û PYDê ji wê herêmê derkeve yanî. Ew zanê vê tifaqa ku bûyî di navbera Trump de û Şahîn Çêl û Tirkiyeyê li Serêkaniyê sih kîlometr bû. Hinek tifaqat pêk hat û hinek pê nehatin. Ew tifaqatê kem divê nû bibin. Ji ber vê yekê jî Îlham Ehmed zanê tifaqatê Tirkiyeyê Tifaqatê ku bi Amerîka re û bi Rûsya re hatî danîn seh kîlometr in. Ji ber vê yekê jî dewriyatê mişterek hevbeş navbera Rûsya û Tirkiye de li wê herêmê tevayî gerahan. Lê ew tifaqat wek Xwedê giravî Şahîn Çêro dibêje pêk nehatin. Tirkiye jî dibêje pêk ne û Amerîka jî dibê pêk ne. Ji ber vê yekê jî her kes gunehkariyê dixê aliyê dîtir. Ji ber vê yekê tifaqatê veşartî wî çaxî dema ku di şerê Girê Spî û Serêkanî ew tifaqa seh kîlometrî bû. Ji ber vê yekê jî ela merahil qonaxa dest pê kir lê Dawî nebû. Ji ber vê yekê jî ew tifaq divê niha bi serî keve. La Mihemed wê tifaqê tekez dike. Lê bi awakî ji miletê Kurd re dibêje dema ku wê vekişandinek hebe ya tifaqek çêbibe ew tifaq ya kevn e ya ne nû e. Ji ber vê yekê jî bi diplomasiyê wek min got Elha Mihemed car cara diplomasiya gotina dibêje, Aldar Xelîl tûj dike, Şahîn Çêlo gotinê nerm û çawa bixwaze etfa miletê Kurd ser xwe. Evana îstratîjiya wa tektîkê bi Kurda re dikin lê bi dijminê Kurda re û bi dewletê dî re hişkere û zelal in tifaqatê wa ya. Ji ber vê yekê illa xapandin û veşartin û karibin Kurda bixapênin feqet Ilham Ehmed û berpirsiyartiya Qesedê û PYD'ê bes miletê Kurd û dijatiya ENKS'ê û dijatiya gelê Kurd û taybet Kurdistana Iraqê ew stratejîka Qendîlê û taybet jî tesrîha Cemîl Bayîq ne lillah billah hat beriya demekê li ser şerê Kurda û êrîşî û haziriya şerekî. Baş, dawîn pirsyar ez dixwazim tu ji min bêje bi kurtahî yanî li gorî pêşhatiyên ku niha çêdibin li ser erdê sînaryoya pêşbînîkirî ji navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê re çi ye li gorî nerîna te? Tu çi pêşbînî dikî di rojên pê de çêbibin? Dema pêşî niha şer û pevçûn û levkirin li ser Tirafeat û Menbice yanî. Gava pêşî ye. Li gorî netaic û armancê lihevkirina nozdehê heyvê, wê çaxî wê sînaryo pêşeroja mentiqa dîtir jî dê diyarkirin. Herêma Hesiça yan jî Qamişlo Dêrik ewana jî piştî qonaxa di dua tê. Lê niha qonaxa pêşî, qonaxa min bi ji Til Rifat e. Hûn dizanin jî yanî gera Komîteya Destûrî ya ku ya niha li dar neket ji ber Rûsya naxwaze li dar keve û rejîm jî nexwest li dar keve û ewana jî hat Paşxistin yanî heta proseya siyasî diya Sûriyeyê de teqrîben wê bê rawastanin ew danûstandinê li Cinêvê yan jî Komîteya Destûrî. Evana bernamicek heye. Ew bernamic û danûstandinê li Asîtana di navbera her sê welata de wê hinekî armanc û netaic û encamê wê xuya bin û dizanin jî Amerîka jî gera wê û tevgera wê û hezirkiriya wê Rojhilata Navîn bêguman hemû bi hev ve eleqedar in. Ewana wê nozdehê mehê Netaic û tifaqat û daxuyaniya wa ya muşterek gihane çi bi hev re, hingî wê pêşeroja Kurdistana Sûrî û taybet jî çareseriya Sûrî bi tevayî jî wê hinekî bêhtir bê xuya kirin. Belê ji zor spas ji bo endamê Polîtbûroya PDK-Sê birêz Ebdulbasit Hemo îro tu mêvanê me bû zor spas li ser axaftinên te.